Navê min Mihemed Elî, ji bajarê Hesekê me, ji gundê Miftî me. Sarîca min ya avê heye. Sarîca min 40 bermîl e. Ev teqrîben ev sê salê min sarîca avê, ser sarîca avê dişixulim. Sarîca min rajê 40 bermîlî. Telebî ne. Dirin ji wan vala dikin hesab her malkê 10 bermîle, 15 bermîle, canane tebene. û bi Xwedê yanî ezabê gelkî pir e. Û rûyê me gelkî nexweş in. Û çûn û hatin yanî astengî gelkî ji me re çêdibin ser van riya. Ji bo van me teba wan. Yanî tiştê ku em dişixulin jî nan û zikê yanî. Û vey çar sal yanî bajarê Hesekê ji avê qut bûyî. Me berê av ji hema tanî. Ji ku rejîma behs ket, me ev çû av ji bajarê Nefaşa jî danî. Ew avanê sihîtir e, ji bo vexwartinê baş e. Maderetayê gelekî zêde tune ye wek a hema. Yanî a hema piraniya wê ava yanî a bîrê dixulipe tehl e. Eyarayê xurt gelekî xurt e. Eyarayê 1000 1100 e. Yanî min sahib min hel Mihemed Xelef el Hac Ebû Faris تقريبا حركة الأساريج نوبات ونوبات يعني 20 25 ل 30 نوبات نوبات ولا واحد وخمس بيري تقريبا شي 100 متر عندي بيرين عليه المحرك بالوعة مازوت ومازوتي حر. ايه بالصيف تقريبا بيغلط مي، اما بالشتاء لا ما شاء الله مي زينه ويعني نلحق يعني على الشغل نلحق، بس انه هاي هي يعني. Sibaha saet 5:30 ji malê derdikevim. Dimînim heta saet pêncê esir, şeşê esir. Havînî min dimînin heta saet 8, 9. Çele saet 5 ket der şeş min malê. Ala ser çawa serê. Çi xeşe lazim? E tamam pişna. Nêzik metrajan hecar wan. Ha. E tamam ser serê me roxi. E tamam pişna bak. Ala ala aynı ala ser çawa. Ez Evîn im, ji Hesekê me, taxa Salihiyê me. Ev demek ava elok nehatiye. Ava bîra nayê vexwarin, şor e, nexweşiyê çêdike. Heftiyek em ava bîra em dikerin, 150 hezarî em dikerin. Ev av jî têra me nake û em nikarin zêde bikerin. Ev ava tê jî nexweşiyê çêdike, gurçika dêşîne, kevira çêdike, ne paqij e. Çar pênc sal ava me yê elok tune ye û zehmetiya avê gelkî heye. Em avê dikerin, av jî yanî nexweşî jê çêdibe, tim zarokên me nexweş in û sahrî jî yanî carê buha dikin û yanî şeb ne qas kîlo îmkaniyatê wan hebin tibê timî avê bikeri û zêdebûn yanî em nikarin gelkî xerc bikin ji ber ku av yanî kêm e. Ji yanî wilo timî û tiştê me karê me erqilîn ji ber avê. Hesekê berê ava me hebû, ava me sedê bû, siriya Dirbêsiyê bû. Av ji wê dikê ji me re dihat ava sedê. Piştî demkê ava sedê yanî ji 2070 de 80 de ava sedê xwe dibû. Têbîra me zarok bû em diçûn wê dikê. Piştî bajarê Elok ji me re bîr kolan ji bajarê Elok ji me re av anî. Piştî bajarê Elok 2019 û 18 bû ket dest de ket dest Tirka de ew ava anî ser bajarê Hesekê jî xwe dikirin. Ava Elok jî xwe dikirin. Bajar gelekî zehmetiyê dibîne. Milet gelekî perîşan dibe. Yani hinek hene avê da digirin bi rastî wallah li wan re tune pere. Yani heta maaşê xwe distînin. Ji mehê heta mehê heta didin. Û carna bi wan re na tune. Milet gelekî zehmetiyê ji bo vê avê dibîne. Yani ava elok were gelekî baş be. Yani bajar şênkayî tê çêdibe, bajar xweş dibe. Av yani jiyan bê av nabe, derbê re nabe yani. Rastî muşkila avê muşkilak mezin e. Ava elok yanî berê alî alemê dikir ana rastî yanî ava me hemû bûyî sahrîca. Erê wala bîr hene yanî avê avê bîra dadigirin rastî avê bîra hinek tehl in hinek şor in. Yanî ji bo zarokan nexweşî hene çena bo gurçikan ne baş e. Erê wala heger ava ava elok bihata wê pir baş ba. Berê Hesekê av hebû, şînkayî hebû, tu diçû kûdekê şînkayî hebû za yanî giya hebû, tu diçû kûde yanî keskayî hebû. Ana rastî gelek yanî zuha bû Hesekê zuha bû careke. Pirsgirêk av gelekî pirsgirêk. Tu diçû kuja malê te henefî vedikir 24 saeta av hebû. Ya ana her malek yanî di hefteyê de deh roja de 150 hezar avê dadigirt tenê. Dema mero dibê Cezîrê tê rasen bala mero ino av heyî. Dema ge av hebe mana to jiyan jî lê heyî. Bi rastî Cezîrê bi gelek çemê xwe Meşhûr hene hem Ceqceq hem Xabûr. Zehmetiya ku îro em dikişînin meselê avê yê, meselê ev zehmetiya ku îro a herî girîng e ji bo meselê avê. Bi rastî îro ro bajarê Hesekê van û wan zanin em ber havînê dirin meselê zehmetiyê. Alem vê ava ne baş e, vê ava ne paqij e, bihabûnek e, yanî îmkanê milet jî kê ev e zehmetî yanî îmkan tune ye. Dema berî ge ev bûyerana çêbin, ev şoreş dest pê bike, derdora me giştik dar û daristan bûn. Tê bara me yanî di vê îstîraha wezîr de dema em derketin seyranê, li danê êvarê ge em vedigeriyan, em zarokê xwe digeriyan. Ji ber hingî gelek dar û dehl hebûn. Zarokê me di nav hûn da dibûn. Li dora çayê Qizwana giştik daristan bûn, dora Hesekê giştik daristan bûn. Yanî felen berê navê dihat gotin digo Cezîra a Şînkayî, bi erebî digo Cezîretil Xedra. Bi rastî gor navê xwe bû. Carna em dirin em dirin menhelê me avê bar dikin yani bin bin menhelê em avê bar dikin dirkin ser siyara xwe siyara xwe çixulî naçixulin. Ata li merşê cana di birrê de dulav merrê dixin top lê dixin. Cana bin binetke disekinin mesela me avê dagirin gelek caran li murşê wî me xerdom kişandî dake bi neşal bişixulîn neşal naşixulin. Yani atalê atalê sarîca pir û tebayê gelekî zêde yî. Ana dema mirov misteşfê xestê Hesekê bigere nîvê miletê Hesekê gine sêr bê wê jikê giştik nexweşiyê gurçik bi wan re ne ew jikê ji ber vê ava menî sahrî cayî avek ne normal e yanî pîvanê vexwarinê tê tine bes xelk mecbûr in ino pê jiyana xwe bikin. Yanî av hemû tiştê ku îro tê jiyan dibe. Yanî ez wek jinekê îro mesela ji meselê şûştinê, veşûştinê, xesalê me xera dibin. Yanî em her du roj, sê roja, deh roja em xesalê xwe hundirê wê paqij dikin, ji tekelis digirin, ji ava şorê, ji ava nepaqijê, ji ava yanî van xizanê ku îro li vê de datînin û dinerin çiqasî gemar tê em nizan bê ev av ji ku tê, gemara wê ji ku yê. Yanî em dixwazin tiştekî ku îro bigê miletê me tiştekî paqij yanî bigê miletê me. Ava menî Hesekê bi taybet mero kare pênase bike bê avek asîd e. Yanî me gelek caran me dîte me dixist min keyfê xwe nê avê de. Di heftî bûn ew ew keyfê me pûşê wê giştik dibû xwê. Kils digirt. Îca Werca bêl insan bê gurçka insan çi pê tê? Gidema insan ve xwe. Mero mecbûr bû. Got dibe havîn yanî milet gelekî zehmet dikişîne. Bila xes bi wextê mukeyfayê, wextê meselen çekayî, şuştinê, veşuştinê. Yanî miletê hezekê miletkî ne hêjayê ku ev tiştê ku bi serê wê tê. Miletkî gelkî yanî muhterem e û baş e. Em temenî dikin yanî dîsa yanî elo kor e.